Di meha Gulanê de Wezareta Kar ya Amerîka xwaringeha McDonald's li wîlayetên Kentucky, Indiana, Maryland û Ohio ciza kirin. Piştî ku diyar bû 300 zarok bi şêweyekî neyasayî û li jêr temenê karî wergirtine û karê metirsîdar bi wan dikin. Wezareta Kar got ku li Louisville, Kentucky du zarokên temen 10 salî carna heta dûy şevê bi belaş li ser alavên sorkirina pitatan kar dikirin. Sala borî vekolînek ji aliyê ajansa Reuters hat dîtin kargerên zarok ku hin ji wan 12 salî ne û li kompaniyên çêkirina alavên trombêlan yên Kia û Hyundai kar kirine. Her wesa lêkolînên ku ji aliyê New York Times ve hatine kirin nîşan didin kiryarên neyasayî bi zarokên li kompaniyên Ford, General Motors, J. Crew, Walmart, Target û Whole Foods hatine kirin. Xanima Debbie pispora ewlekariya kargeran behsa hin buwaran dike. Ez qala tiştên mîna karên li kargehên amadekirina goşt dikim yan jî kolandina xendekan, banê avahiyan, amirên birînê û teqemeniyan. Wezareta Kar di raporta 2019 de dîtiye ku wan zarokên ciwan ji bo kar wergirtine. Wezareta Saxlemiyê û Karûbarên Mirovî ya Amerîka tenê du salên borî de hatina 2500 zarokan tomar kiriye. Şarezayên wekû Reed Mackey ji hevbendiya koçberiyê dibêjit, koçberî yek ji sedemên zêdebûna binpêkirina yasayên karkirina zarokan e. Ev zarokên han pêwîstî bi kar û dahatekê ne ku vegerin Amerîka Navîn û Meksîkê. Her wiha divê pereyan bidin da ku biçin Amerîkayê. Kiriya keştiyan û qaçaxciyan jî heye. Bi rastî ev kompanî têk çûne û karê xwe bi duristî nakin. Li gorî Encumena Bernameya Derfetên Karên Çandiniyê nêzîkî 400 heya 500 hezar zarokên 12 heta 17 salî di buwarên çandiniyê de kar dikin. Hin wîlayet rê didin zarokên ser 10 salî di zeviyên çandiniyê de kar bikin. Annie Smith, profesora Zanîngeha Arkansas ya beşê yasayê balê dikişîne ser sedemên karkirina zarokan. Dema em bîra wan zarokan dikin ku pir zarar û ziyan pêketine divê em bipirsin ka çima zarok hewce ne kar bikin da ku piştgiriya xwe û malbatên xwe bikin û em dikarin çi bikin ji bo çareserkirina sedemên bingehîn û hêjariyê ku wan neçar dike kar bikin û tevlî baredoxên metirsîdar bibin. Li gorî amarên Navenda Niştîmanî bo zarokên hejar zêdetirî 11 milyon zarok li Amerîka di bin hêla hejariyê de dijîn. Raporta Maxim Moskalkov, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.